Hişyariyên pêxemberî, Divê bawermend bêtir û bêtir xwezaya Xwedê qebûl bikin û ji Xwedê hêzdar îbadetê bikin. Ev prensîp bi dîtina Yuhenne di derbarê du şahîdin de ve girêdayî ye. Me li ser van her du şahîdan hûn da dema ku Yuhenne ev dîtin stand û ew ji me re di pirtûka Peyxama Yuhenne de beşa 11 û ayetên 3 û 4 de tom kir. Ya ku Xudanê Îsa ji me re dibêje ev e ku van gihayan dide Yuhenne li girava Petamosê û ez ê desthilatiya bidim şahîdan xwe û ew ê hêzdar û di sûda şeşa rojan de pêxembertiyê bikin. Berî her tiştî em dibêjin ku em nizanin ev şahidên li vir têne gotin kî ne. Lê texmîn hene ji ber dê pêşevaroja dê vê yekê çi be. Ev kahîntiyeke li ser pêşerojê ye. Hin kes bawer dikin ku ev her du şahid bi rastî Mûsa û Êlyas. Yek ji sedemên vê baweriyê ev e ku Mûsa û Êlyas bi Îsa Mesîh re li ser çûyîna veguhestinê xuya bûn. Gava ku Îsa li ber şagirtan hat guharkirin, Petros, Aqûb û Yuhenna. Mûsa bi rastî xuya bû û Êlyas jî ji bo Îsa re li wir xuya bû û ev tê wê watayê ku em bi Xwedan re li ezman bûn û Xwedê destûr da ku Petros, Aqûb û Yuhenne li wir bin, li van her du mirovan binêrin. Hin kes bawer dikin ku Xwedê wê di demeke diyarkirî de wan bidan bedenê rake, ji ber ku ew nemirin, ji ber ku ew bi Xwedê re ne, lê ew bihêle ku ew li Orşelîmê xuya ye. Bibin binêre, Orşelîm. Û wî got, û ez ê desthilatdariyê bidim şahîdên xwe û ew ê hêzdar û 206 rojan pêxembertiyê bikin. Ger em pirtûka Danyel lêkolîn bikin, em dibînin ku hejmara rojên ku hatine gotin 1260 roj in ku bi rastî pêxembertiya Daniyêl de beşa nihan de dibêjin dema ku em li ser sê sal û nîv diaxivin û ev tenê nîşaneke ji wê hejmarê. Wî behsa hemûyan sê sal û nîv an jî heyameke din 43 meh kir. Em dikarin vê pêwendiyê di navbera peyama kevin de di pirtûka Daniyêl û peymana nû de li vir kîtaba peyxamê de bibînin. Û Xudan dibêje ku ew ê we bike û paşê wê bimîne, ew bi kar bîne. Ev du daran da darin zeytûnê û çiyayê ku li ber rebê dinyayê radiwestin ev in. Di vê beşê de piçek paşê, di ayetên 70 û 80 de dixwînin. Gava ku em şahidiya xwe bînin cih, wê cinawirên ku li çalê bînin, derkevin, wê bi wan re şer bikin. Wan têk bibin û wan bikujin û piştî wan wê li koçaya bajêr be. Li wir Xudan me jî hat xaçkirin. Ew çawa dizanin ku ew Urşelîm bû, ji ber ku Îsa li Orşelîmê hat xaçkirin. Navnîşana cinawir li vir bi îhtîmaleke mezin bi tiştê ku Paulus şandî di 2 Selanîk beşa 2 de li nivîsê ye girêdayî ye. Li ser mirovên guneh û kurê felaketê tê gotin. Ka em bibînin ku kilîb çi dibêje. Bila tu kes bi tu awayî wê nexapîne. Çimkî heta ku pêşiya dîtinê neye û mirov xuya nebe, ew nayê sin kur û helakê. Li vir behsa roja Xudan, roja qiyametê dike. Wekî encameke me nîşan daye heye ku pirtûk jê re dibêje Antichrist. Ev kesê Xwedê hêza mezin a ku Paulus behsa wî dike. Ew dijayet dike û xwe di ser her tiştî ku jê re Xwedê tê gotin an jî jê re bersîn tê gotin bilind dike. Da ku wekî Xwedê perestgeha Xwedê rûne û xwe nîşan bide ku ew Xwedê ye. Ji ber vê yekê Antichrist tê gotin. Li vir di pirtûka Peyxama Yuhenne de kahîn din heye ku bi vê demê dîrok ev girêdayî ye ku mirov gunehkar û kurê helak dê xuya bibe. Lê em binêrin dê encama vê rewşê çi bibe. Werin em vegerin ser pirtûka peyxamê di heman beşê de ji ayata 11 heta ayata 13. Piştî sê roj û nîv rihê jiyanê ji Xwedê ket nav wan. Ev behsa du şahîdan dikin û gava ku ew li ser lingên rawestiyan tirseke mezin ket serê wan. Ên ku ew dîtin 12 û wan dengek bilind ji ezman bîst ku ji wan re got herin ba wî. Em welkeşiyan ezman. Ew li wir wan dijmin ew dîtin lê em encamê bibînin. Û di wê saetê de erdhej mezin çêbû, 10 pareke bajêrên hilweşiyan û erdhej çend kes kuştin, 7000. Yên mayî jî ditirsin û pesnê Xwedê mezin dan. Bi gotineke din, di encama vê dîtinê tirsanek de û şahidiyên her du şahîdan û kuştinên cinawir Xwedê wan û çawa ku Xwedan ew vegerandin jiyanê û dîsa ew bi pir bihoşî mirov bersiv da ber bi rastiyê ve. Ev me digihîne gotineke pir girîng ku bi dilovaniya Xwedê ve girêdayî ye. Rehma Xwedê lê be. Ev bûyera nîşan dide ku Xwedê her gavê pêxemberiyê şandiyên dike ku li ser mirovahiyê gunehkar û serhildêr mizgîniyê dîwana xwe ya hatinê bidin. Xwedê xeber dan wa jî bi bûyera mucezeyê rast kir, çawa ku bi şahindiya re kir. Em li vir di pirtûka Peyxama Yuhenne de di vê kêliyê de dîroka pêxemberiyê de dibînin ku Xwedê hîn jî ji bîr şahîdên û pêxemberan peyama rastiyê piştrerast dike û hin jî wan di kerametê rast dike. Em vedigerin dema ku Îsa hat dinyayê, em li ser vê yekê binêrin. Îbranî di du yek, çar de dixwînin. Ji ber vê yekê divê em bêtir bala xwe bidin tiştê ku em bihîstine, da ku em bêriya wan nekin. Çimekî eger peyva ku meleykat gotine bi cih bibe û her sûc û bêatî bike, were îhmalkirin rizgariya bi vê mizgîniyê. Li vir ne tenê kahinan peyama kevin, di heman demê de dema hatina Îsa ye. Ji ber ku ew dipeyive Xudan dest pê kir û paşê ji me re yê ku behs dikin pêştir rast kir. Ew kî ne? Şandiyan, bi taybetî ji şandî û heta mirovên mîna Paulus şandî xwedî bi van nîşan, keramet, kerametên cûrbecûr û diyariya Ruhê Pîroz li gorî daxwaza xwe. Ev dîat kerametên ku Îsa kirine, dema ku hatin hînkirin, nîşan dide. Bi kerametên ku şandiyan karibû bike, dema ku ew xizmeta xwe tam dikirin, ew pişterast bûn ku ew bi rastî şandî bûn. Ku ew peyama xilasiyê rast rast ji Xwedê re bû. Li vir di pirtûka Peyxama Yuhenna de em dibînin ku di pêşerojê de jî gava ku Xwedê di vê demê de destê xwe dirêj bike ku bi îhtîmaleke mezin dê bibe tengasiyeke mezin, ez ê bi van şahîdan bixebitin ji bo ku peyama wan rast im ku em bi rastî zilam bûn Xwedê. Di encama van kerametan de Erdhejek çêbû û gelek kes minin. Di encamê de gelek kesan bawer kir ku hat gotin ku wan metnên Xudan de ye. Ev prensîp bi rastî jî pirsgirêkeke balkêş e. Divê em xwedewend wê heta ku bikeve hiş û dijî û me bijî. Divê bawermend her ku diçe zêdetir cewhera Xwedê qebûl bikin. Û ji Xwedêyê mezin re îbadetê bikin. Ev me digihîne mijara refelaks û bersivdayînê. Plan, Xwedê ye. Yek ji bo hemî bawermendan îro pişterast dike ku Cawsis Mesîh hat ku xilasî û rizgariya pêşketinê hemî yên ku berdewam dikin. Xwedê çawa dikare peyama rizgariyê bipejirîne? Ew bi rastî mijareke yekta ye. Û em beşeke jî ne, em beşek mucîzeyê ne. Û di prensîpa sereke jî mizgîniya Yuhenne ku îro bi me re vegeriye ne. Prensîp yekem prensîpa 28 e ji mizgîniya Yuhenne. Prensîpa 28 e ya mizgîniya Yuhenne, taşekirina evînê. Ji bo ku em bi bandorekî peymana mezin pêk bînin, divê em pêşî karketên rastîn ê şagirtan Casus Mesîh nîşanî cîhanê bidin. Weqfên ku em pê dijîn. Ev prensîp ji tiştên ku li jûreya jûrîn qewimî dema ku Îsa bi şagirtan re bû û wan hîn dikir ku hevdu hez bikin der tê. Û bi vê yekê jî wîn li wan re got, Her kes wê bizane ku hûn şagirtên min in, eger hûn ji hevdu hez bikin weke ku min ji we hez kir. Hûn ê bibin şagirtên min ên rastîn, şagirtên Îsa Mesîh. Plana Xwedê ev e ku em hemî beşek in ji kerameta evîna ya ku nîşanê cîhanê dide ku Casus kî ye. Ev me rê dide prensîpa ku ji mizgîniya Yuhenne tê. Piştî ku Îsa ji odaya jûrîn derket û diçû geleyê Kêdronê, baxçayê Gêtsenê, ku taca xaçê lê hatibû dayîn, wî da kirin di beşa hevdeyê de ya mizgîniya Yuhenne de. Û di prensîpa yek ji vê beşê derdikeve, duayek me ya pir bihêz heye. Prensîp sê, Ji mizgîniya Yohenna encama evînê weke bawermend divê em her tiştî ku di destê me de tê bikin da ku ruhê hezkirinê û yekîtiyê di civîna xwe de biparêzin, da ku em ji cîhanê re nîşan bidin ku Îsa Mesîh Kurê Xwedê ye, nefeskirî ye, weqfên ku em pê dijîn. Bingeha vê prensîpê duaya Îsa ye, Yek ji wan demên bê hempa ya ku tê tê de Îsa ji me re dua kir. Di navbera hevoka ku em ji hev hez dikin û nîşan didin ku em şagirtên wî ne, berdewamiyeke ecêb heye û di navbera duayên wî de çimikî çaxê Îsa li ber wan mirovan diçû dua dikir û xeber dida, Bavo, ez dua dikim ku ew bin. Ew behsa van zilamên ku li pey Îsa diçûn dike. Ez dua dikim ku ew yek bin, çawa ku em yek in. Ez di nav we de me û hûn jî îro bi min re ne. Ez jî ji bo hemû kesên ku bi peyama xwe bawerî bi min anîne dua dikim. Li ser me bipeyivin, ji ber ku me bi peyama şandiyan bawer kir. Îsa bi kêmanî 2000 sal ku di nav nifşen de xuya dike û ez ji bo vê duayê dikim. Lê duaya wî bala xwe didin. Ji bo ku em bibin yek, wek ku ew bi bav re yek e. Û hingî ez ê bipeyivim, da ku dinya bawer dike ku te şandiye. Mucezaya ku em îro parçayeke jê ne, tesdîqkirina wê yek e, ku Îsa Mesîh di rastiyê de ku ji me re behsa rewşa xwe kiriye û yê ku dê her dem bi vî rengî bi bav re yek e. Ew hat dinyayê, bav ji me re xuya bû û rûmeta bav bi hezkirin û yekîtiyê, çi ji hezkirinê tê û em ê nîşanî dinyayê bidin ku Xwedê Îsa Mesîh şand dinyayê ku ew bi rastî Kurê Xwedê ye, cesad bû. Mucizeya mezin ew e ku em hemî îro beşek in û Xwedê dixwaze ku em heta radeyekê bibin beşek ji wê ji vê axê derdikeve. Wê demê bibe ku tengahiya mezin were vê dinyayê. Careke din Xwedê wê peyamê xwe bi bûyera mucizeyê nîşan bide û şahidiya ku li Orşelîmê bû jî dikare van kerametan bike. Ew nîşan dide ku Îsa Mesîh bi rastî Xwedanê Xwedayê ku gerdûnî hukim dike ye.